Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şivi Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayên ku li peyrê çû şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Îlonê ji sala 2019 a roja pêncşemê êvara înê li gundê Xelîla em vê kîtabe hat xwênin ji Eqîdet û Tewhîd di Mala Muslim re di behsa çi de ye? Got kelîma şehadetê ji du beşa pêk tê. Yek jê La îlahe îllallah a di duwa Muhammedun Resulullah. Şertê La îlahe îllallah heft hebûn ew me gotin. Êdî şertê şehadebûna got bê enne Muhammedun Resul Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la îlahe îllallah ve eşhedü enne Muhammeden Resûlullah kaydî şertê wê çi ne? Şertê wê jî şeş heb in. Divê yek el-i'tîrafo bî rîsaletihî. Divê ku em rîsaleta pêxember i'tîraf bikin, qebûl bikin. Wê i'tîqad wa batînen û di nava xwe de jî em bawer bikin fil qelbî di qelbê xwe de jî divê ku em bêne ser ziman. Em Resûltiya Muhammed em bi ziman bêne ser ziman û di qelbê xwe de jî em bawer bikin. Bi zimanê xwe dibêjim bi qelbê xwe bawer dikim ku Muhammed pêxemberê Xwedayê Resûlê Xwedê ye. Îtîraf dike, îqrar dike. Û en nutqu bî zalîke dibê ku bi vî tiştî jî biştexilê welew di qelbê xwe de bawer bike jî piştî neyênê ziman pê neştexilê em wî misliman qebûl nakin. Wel îtîrafu bîhî zahîren û zahir eşkere jî dibê ku îqrar bike bi lîsanî bi zimanê xwe. Û piştî ku anî ser ziman û qelbê xwe bawer kir jî şertê sisiya el-mutabaetu lehu dibe ku li pey şopa Muhammed herê, li pey şopa pêxember herê, bibe tabi'ê wî. Çawa bi en ye'mele bîma caa bî minel heqqî. Bê Muhammed Çi heqî ji cem Xwedê ji me re aniye dibe ku em pê emel bikin. Naxwe wexta ku em pê emel nekin dîsa çênabe. Ve yetruke û dibe ku biterkênê ma neha enhu minel batilî tiştê batilê pûçê ji rê derketî ku pêxember nehiya me jê kiriya dibe ku em wan tişta terk bikin. Naxwe şertekî şertê ku dibê Muhammed Resûlê Xuda ye heta ew şertê şehadetê jî were cih divê ku em li pey şopa pêxember û riya pêxember em bişopînin. Tişta ku heqiya ku ji me re anî em pê emel bikin em qebûl bikin û wa tiştê batilê ku nehiya me jê kiriye divê ku em xwe ji wa tişta vedin em xwe ji wa dûr bikin. Û dîsa yek ji şertê ku em bawer bikin ku Muhammed Resûlullah, Muhammed Resûlê Xuda ye, tesdîquhu, divê ku em tesdîqa pêxember bikin fîma exbere bîhî minel guyûbil madiyetî wel musteqbeletî, wan exbarê derbasbûyî ên ne li ber çav û yê musteqbel ku hê werin, yanî exbarê xeybê, xeberê xeybê Ê ne li ber çav, ê ku heya me jê nîna, hewadîsê bihûrî, ê ku pêxember ji me re gotin dibê ku em bê wela rast a û tişta ku hê çê nebûyî jî pêxember dibê wê çê bibe. Dibê ku em va tişta jî qebûl bikin em em nebêjin li vir a. Mesela pêxember aleyhîselatu weselam dibê zemanekî beriya we ev tişt qewimiye. Weke niha dibê tê hedîsek heye dibê wan umetê beriya we sê heb însan Bi rêkê ve çûn û ketine şikeftekê de û ji banî kevirek xindirî hat deriyê şikeftê li ser wa girt. Û êdî piştre va her sê însana herikê diakekê dikin û dibê ya Rebî heger ev îbadet me ji bo te kiribê herikê qençîke xwe ya ku kirin dibê ya Rebî tu bide xatirê vê qenciya me heger ku me ji bo te kiribê û me ji vê dirê xilas bike. Her sê însan jî a xwe dibêjin û xwe tane didê xatirê wê qenciya wa û ew kevir xwe dê alîkî bi zina Xwedê û derdikevin. Yekî ku bêna wela ev vir re tişekî hal û neqewimiya ava dîsa dibê kafir. Mesela Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam dibê vayê beriya we dibê zilamek Zilamekî zinakar û di derekê de jî dibê pîreke zinakar. Ji bo ku av dabûna sekî tî, seyekî ku li ber mirinê ji têhna wê bimirê, ev ê pîreka zinakar û vî zinamê zinakar herekê du cara were ev îş qewmiye yan ne bi hev re, av dane vî seyî xwe tane jî daye xatirê wê qenciya we ew efû kirine. Yekî ku bê na wele tiştekî wilo neqewmiye ew dibê kafir yanî. Û gelek tiştê wî. Û digotiye di îstiqbal de. Mesela di îstiqbal de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê. Pîrek nê werin kasiyetun ariyetun. A qewmeke pey min re were hêm wan nedîtiya. Ew kî ne? Dibê pîrek ne hene a kasiyatun ariyatun a bi cil in lê belê a rût û tazî ne. Meyla însana meyla zilama dikişêne bi ser xwe ve û wextê ku birê ve jî çin xwe bûr be bûr be diqulibênin xwe leb ba didin xwe leb Dihejênin û bala însana bala zilama çavê zilama dikişêne ser xwe de a bi cil in lê belê a rût in yanî hengî cilê wa tenik in yan a kin in yan a teng in laşê wa xweşikatiya wa naveşêrê û bêhtir derdixê derve û zilama tehrîk dikê şehweta zilama dikê hereketê de Avana wê rabin û serê wa jî weke pişta devê heye pora xwe dikine gulok. Ev qewm wê piştî min e were. Yekî dî dibê qewmekê derkeve li sikaka tiştekî weke dûvê çêleka di nav wapê wa de ye û pê li însana dixin. Ava hê çê nebû dibê wê pey min re çê bê. Yekî ku bê na wela vir re ev tişt çê nabê, ava dîse nabê misliman. Rîsaleta pêxember. Ev her du jî çê bûne çê. Ha her du jî çê bûne yani hê hingî çê nebûbûn. Bê na wela vir re ev tişt çê nabin. Yan tiştine diye ku dê wê çêbin û hê çênebûbin heta niha hê çênebûn hê piştre wê çêbin. Yekî ku va exbarê xeybê qebûl neke ku bê wela virra ez vî tiştî bawer nakim ev ya dibe kafir. Û dîsa yek ji şertê ku şehdebûna ku em ê Muhammed Resûlê wî ye yek ji wan jî mehebbetuhu hejêkirina Muhammed e. Divê ku em hej pêxember bikin eşedde min mehebbetin nefsî wel malî wel weledî wen nasî ecmeîn. Hejêkirina Muhammed ji ser a nefsa miho re bê, ji li ser a malê miho re bê û zarwê miho û hemû însana jî bê. Yanî hej xwe jî dikim. Û hec pêxember jî dikim. Lê hecêkirina pêxember di ser a nefsa min re ye. Hecêkirina pêxember ser a malê min re ye. Hecêkirina pêxember ser a zarwê min re ye. Hecêkirina pêxember ser hemû însana re ye. Yanî ana ku hecêkirina pêxember ser a nefsa min re bê, mane wê çi ye? Ez ê nefsa xwe ji pêxember re fida bikim. Malê hecêkirina pêxember ser malê min re bê, mane wê çi ye? Gava hat kete derba xwe de ez ê malê xwe di riya pêxember de ji bo wî ez ê mesref bikim. Wextê ku ez malê xwe fida nekim ez bêna wele malê min ê ji dest min herê êna xwe hingî te malê xwe te ser hejêkirina wî ser ya pêxember re digirin. Ji xwe hedîseke wilo heye dibê heya ku hejêkirina min ne ser ya zarwê wî û dê û bavê wî û jina wî û mêrê wî û bavê wî û diya wî û malê wî û nefsa wî heta hecê kira min ne ser ya ba hemû ware bê îmana wî însanî çênabê. Û ya şeşa şertê wê teqdîmu qewlî ala qewlî kullî ehedin gotina pêxember divê ku li ser gotina hemû kesî re bê û bi riya pêxember jî bi şopa pêxember jî bi rêçika wî jî em emel bikin. Naxwe gotina Gotina dê û bavê xwe, yan gotina dewletê, yan gotina serok û axa û bega û mezinê dewletê cumhurbaşkanî, başbeqan û sultan û axa e. Ez gotina vana ser ya pêxember re bigirim, dîse îman çênabe. Divê ku gotina pêxember ser a hemû kesî re bê. Naxwe li vê dirê dewlet wê tiştekî bêje, pêxember wê tiştekî bêje. Wê gotina kê li ser a kê re bê? Divê ku gotina Resûlê Xuda ser gotina dewletê û mezin û serok û axayê dewletê re bê. Erê, ê layîqliq dibêje çi? Bêna wela dîn ji dewletê ve qetandî. Bila dîn eleqa xwe bi dewletê neyne. Yanî zilamê dewletê çi qerar dan bila gotin gotina wa bê, ser gotina zilamê dewletê re dibe bila gotina îslamê, gotina dîn, ê xwe yê dîn kî ya? Xuda û pêxember in. Yanî Xuda ya, Allah a, lê dî Xwedê Teala ew dînê xwe bi riya pêxember ji me re dibêje. Erê, dibêna wela bila dîn Ser gotina me re gotinekê nebêjî. Bila dîn ji qerarê dewletê, ji îş û karê dewletê bila yî veqetandî bê. Maneyê çi yanî bila gotina me ser hemû gotina re bê, bila gotina Xwedê û Pêxember ne ser a me re bê. Eva bû kufr, layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, ateîzm, avane hemû heme yê ku îzm, îzm, îzm bi wan re hebe, avane hemû kufr in. Hemû şirk a, ziddê qanûna Îslamê ne, Îslam vana qebûl nake. Belê. Û yê çara muqteda şehadeteynî. Ka ev her du şehadet, şehadebûna ku bê La îlahe îllallah û şehadebûna ku bê Muhammedun Resulullah avana çi dixwazê? Yanî ev her du şehadet çi dixwazin? Muqteda şehadetî en La îlahe îllallah Şehadebûna ku dibê La îlahe îllallah çi dixwazê? Ha vê dixwazê. Terku îbadetî ma sîwallahî Îbadetê ma sîwallah yanî ji xeynî Allah îbadetê weqa tiştan terk bikin. Min çemiyên mabûdatî çiqa mabûdatê batilê ku hene em îbadetê wana terk bikin. Ê tu dibêjî tu dibê La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin yanî ji Allah pê ve ez îbadet ji kesî re nakim. Ê di nav xwe biya wayê dîne kim. Ez ê tu bi devê xwe dibêjî ji Allah pê ve kesekî ku em jê re îbadet bikin nîna. Tu bi devê xwe wilo dibêjî û tu radibê êdî ji xeynî Allah tu biya kesekî dî jî dikî. Tu biya qanûnê demokrasiyê dikî. Ava gotina te û emelê te hevdu şikandin. El medlûlû aleyh bin nefî ku ewil tê de nefî heye. Mesela dibê la em nefî dikin em qebûl nakin. Wa qewle la îlaha. La îlahe, ti kesî re îbadet nayê kirin, îbadetê bi heq, ti îlahê bi heq, mebûdê bi heq nînin, îllallah ji Allah pê ba û îbadetullahî wehdo û îbadet ji Allah tenê re bikin û la şerîke lew ku şirîk jê re nînin, ew jî ji ku dê tê fêmê, El medlûlû aleyha bil îsbatî we huwa qewluna îllallah. Careke em bê la îlahe ew nefî ya û got bê îllallah wî jî îsbat, em erê dikin. Naxwe fekesîrun min men yeqûluha, gelek însanê ku vê gotina la îlahe îllallah dibêjin, yuxalîfu muqtedaha, ziddîtî û dijberiyê bi netîca û xwesteka vê la îlahe îllallah re dike. Mesela çi dike? Feyusbîtul îlahiyeta, radibê îlahtiyê qebûl dike, ew îlahtiya ku el-menfîye ku hatibû redkirin û hatibû înkarkirin, êdî wê îlahiyetê, wê îlahtiyê sabit dike lil-mexlûqîna ji mexlûqekî weke xwe re. Yanî heqê îlahtiyê, ew îlahtiya ku nefî kiribû beriya niha digot la îlaha, wê îlahtiyê îsbat dike ji mexlûqina re. Mesela didê zilamê dewletê, didê wan wekîlê meclisê, didê mezin û serok û zilamê dewletê, dibê hûn ji me re îlah, qanûna, hûn îlahê me ne, hûn qanûna ji me re çêkin û em ê ji wa qanûnê we re teslîmiyetê bikin. Yan jî wel qubûrî, îlahtiyê didê qebra, ew ê ku miriye, ew însanê ku miriye diçê hêviya ji wî dikê, bê we re bi hewaran ve. Yan jî wel meşahidî, Didê wa tiştê li ber çav yan jî wa tawaxîtî didê taxûta. Taxût çi qasê ku ji hed derbas bibe. Yanî ji xeynî Allah çi bê dibê jê digotin taxût. Yan jî heqê îlatiyê dê darekê, dê kevirekî. Mesela ji şeklê darê ji kevira şeklekî pûtekî çêdike û dibê ev îlahê min a. Ha we haulay a van kesan î'teqedû bawer kirine enne tewhîde bid'etun. Dibê ilmê tewhîdê. Aqîda tewhîdê bê bid'e ya, yani bê vê dawiyê derketiya. Wa enkenûhu ala men da'ahum îleyhî û însanê ku dawa wa dikine bal tewhîdê ve jî li ber wa dirabin. Wa abû ala men axlesel îbadete lillahî û yê ku îbadetê xwe xalis ji Xwedê tenê re dike, ji qebra re nake, ji meşayîxa re nake û ji dewletê re û ji mexlûqata re nake, wan eybdar dikin. Ya dibê divê ku em biya demokrasiyê jî bikin. Yanî dibê demokrasî, dibê milet çi qerarê bide dibê gere em ji qerara milet re em rêzdar û saygiyê bikin, hurmetê bidine nîşandan. Çima dibê milet wiro qere? Yaw milet kî ya? Milet di erda Xwedê de ebd ebdê Xwedê ne li ser erda Xwedê zidê qanûnê Xwedê çêkin em ê çawa saygiyê me jê re kin? Wa muqteda şehadetî enne Muhammeden Resulullah û tişta ku Muhammed Resulullah dixwazê, me got Muhammed Resulê Xuda ye, ev şehadebûn çi dixwazê? Taetuhu, ku em îtaeya pêxember bikin, wa tesdîquhu, em bê rast dibêjê, wa terku ma neha anhu, çiqa tiştê ku Muhammed nehiya me jê kiriye em wa tişta terk bikin, wel îqtîsaru alel emelî bi sunnetî û xusûsî em bi suneta wî tenê emel bikin, yanî tişta ku wî nekiribê em pê emel nekin, û terku ma adaha û ji xeynî suneta wî, ji xeynî rêç û şopa wî çiqa tiştê ku li pey wî re derketine em wa terk bikin, wel muhdesatî minel bîdeî wel muhdesatî. Çiqa û bid'a û nû peydebûnê ku derketine em terka wan bikin. Wa teqdîmu qewlî ala qewlî kulî ehedin û em gotina wî li ser her gotinê re bigirin. Belê. Ev heta niha me behsa ka ev kelîma şehadetê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah çi dixwaze? Şertê wê çi ne? Şurûtê wê çi ne? Û îdî niha jî em ê behsa ê ku wê xira dikin. Kelîma şehadetê bi çi xira dibe? Tu çi bikê ev kelîma şehadetê betal dibe û xira dibe? Înşallah derseke dî jî em ê behsa wê bikin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Bilin Rabbê Alemiyan.